Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja, bernameyeke din. Şeva hicranê dîsa em bi hev re ne, dîsa jî mê hewl bidin li hin koşeyên pirsan li xwe bigerin, li bîna axê, li bîna rengan, li asoyên bêdawî yên çolistaneke dûr û nêzîk. Li wir em ê hewl bidin rengan vejînin, em ê hewl bidin hinekî nepeniyên rengan ji hevdû re bibêjin. Dîsa jî mê hewl bidin di wê cografyayê de li bêrîkirinên xwe bipirsin, li gavên yekemîn, li rondikên yekemîn, li jibîrkirin û bêrîkirinên yekemîn, xatirxwestinên yekemîn û em ê li wir dîsa li xwe bipirsin. Ew li xwepirsîn jî di vê bernameyê de wê di çarçeweya rengan de, rengên ku dê bi şêwekarê Kurd Reşîd Heso re li xwe mikur werin, hewl bidin ku êşên me û hesretên me her wisa xewnên me jî bînin bîra me. Reşîd tu xêrê hatî ser sera ser çava. Reşîdê me şev, roj, reş, spî, êş, kêfxweşî, ev hevkêş û muadeleyên jiyanê. Ez zanim çendîn tu xemkînî jî lê dîsa di wê xemkîniyê de me hewl bidin rengan jî ber bi êşên xwe ve rakişînin. Em ê li wir hewl bidin ku reng bi xwe li xwe mikur werin. Bi hêviya ku ji xwe tarîkariya min bike, çimkî ji min jî pir zor e. Û ku em herin ber bi aliyekî vî jî em ê pir hevdû jî biêşînin. Lê dîsa jî li xwepirsînek di wê çarçeweyê de. Ha ez bawer im ne pir dûrî helbestê yê, ji bo lo ne gerek tu xwe gelkî bêşînî mamoste. Şêwek şêwê helbestê yê an jî şêwek şêwê hunerê yê heger helbest huner be an jî ku huner helbest be. Lê bi her halî ew kêlîkên ku te behs kir an jî ew kontrastên ku diketê di navbêna şev û rojê de û di navbêna xemgînî û kêfxweşiyê de û di navbêna em bêjin şewq û tariyê de ev hemû kontrastê ê ku tên hesabkirin stûnek bingehîn ji stûnê avakirina tabloyê. Yek ji stûnê avakirina tabloyê ne ê ku em cêr dibêjin kontrast di zimanê şêwekariyê de. Wextê ku tu li ber kontrasta di navbêna em bêjin reng û Mukemilê reng ê ku reng temam dike ku em bên di navbêna reş û gewr de her wiha kontrast hatî naskirin di navbêna reş û gewr de lê di navbêna zer û şîrkî de an navbêna pirtuqalî û şîn de ew jî kontrast e dîsa kontrast bi di navbêna reng û dikare harmonîkek bê avakirin di navbêna reng û mukemilî wî de di navbêna reş û gewr de û derecatê reng ê di nav wan de Wek avakirina helbestê çawa tu harmoniyê dide gotinê xwe yan dide hevokê xwe, her wiha şêwekarî jî bû a wî tê avakirin. Heger tablo em bêjin tablok bi rastî jî li gor bi rengekî akadîmî ava bibe yan jî li ser bingehek akadîmî hatibe avakirin ku seqafeta fenan Di warê şêwekariyê de zengîn be. Paşxaneya wî dagirtî be. Belê. Wê çaxê em bêjin. Dimîne îca ferq di kur de yê di navbêna helbestê û hunerê de edewat in. Yanî edewatê te gotine qelem e belkî em bêjin tu her derê dikare bi kar bîne. Şêwekar hinkî belkî piçek carna cî jê re lazim e ya jî em bêjin ew çend tê ku davê piyê xwe hebkî mestir ji ê helbestvan ku bêtir karibe meselen em bêjin wan edewatê xwe bi kar bîne ji cîkî heya cîkî an ji Karin kêlîkê bêjin heya ku kêlîkê. rengê wî meselen peyv in yan rengê ku di hundirê wê tabloyê de. Na yanî peyvên dikare bêje ew hevok hevok in rast e mufrede ne an jî hevok in lê ne bi wî rengê ku em bêjin dîrekt em terceme bikin. Yanî tu hevokê xwe wek peyv bikar tîne belkî hunermendê şêwekar ew edewat li cem tune be diqulipîne reng an diqulipîne xet an diqulipîne kontrast wek me got an diqulipîne em bêjin perspektîv yanî ev mufredatê an jî ev edewatê ê ku di hunera şêwekarî de tên bikaranîn. Peyvê wê ne. Peyvê wê ne. Reşîd tişkî din hat bîra me aniha. Em bibêjin wexta ku em behs dikin mesela nexwendina bi zimanê dayikê. Belê. Em bibêjin em giş serencama ji xwe em bibêjin dibistan û perwerdeyî û sistêmên cihê yên perwerdeyiyê. Belê. Ê ku fêrî tirkî bû yê erebî yanî perwerdeyiyê di mebesta min jî medrese û xwendin û xwendina bilind. Belê. Mesela dibêjin di wir de yanî em bêjin ji alî hest Yanî ez birînek pir mezin di rihê ê bin dest diçê dibe çimkî bi zimanê xwe naxwîne. Belê. Wexta kitêb bi zimanê xwe dinivîsîne tiştekî windayî heye xelekek di rihê wî de. Di şêwekariyê de yanî tiştekî din bi rastî. Xwe her min dixwest vêya bêjim. Mesela behs dikin dibêjin şêwekariyê xwe ji vê prosesê rizgar kiriye. Yanî dikare tabloyek meselen kurdî hebe. Ne wek a erebî be, lê helbestek kurdî ku helbestvanê wê bi erebî xwendibe, çê nabe ne şibih a erebî wexta ku tu wergerîne. Yanî te. Erê min pirs ez dibêjim li gor ku. Te behsa wan mifreda kir ev hat. Belê li gor ku ez têgihiştim yanî hinkî cudabûn heye di vir de. Cudabûn di kur de ye yanî em bêjin mifredatê te an jî edewatê te wexta ku tu helbestê dinivîse peyv e. Ziman. Ziman e. Ziman rola xwe dilîze. Wexta ku em bêjin seqafeta te erebî be an tirkî be an û te em bêjin bi erebî bifikir û bi kurdî binivîse dibe halak tercemê çêdibe. Lê di şêwekariyê de awayekî din e bi rastî. Yanî zimanê şêwekariyê zimanekî internasyonal e. Bêtir loxak beserî ye. Loxa çav e. Loxak internasyonal e. Yanî di navbêna yê sînî û yê berîtanî de ferq tune ye. Hevdu jî reng dibînin, her du jî em bêjin li pêşiya tabloyê disekinin. Lê ferq dimîne di hest de. Her kê hestî wî belkî tesîra em bêjin cî û seqafetê û xwarin û vexwarin û hewa û çiya û av û dar û daristan û nizanim em bêjin tebîa ji hunermendekî sînî û yekî em bêjin ferensî hinkî cuda be. Di tabloyê de bi rengekî ji rengan tê xuyakirin. Em bêjin tablo dawî de nîtaca fikrê însan e, seqafeta wî tê tê xuyakirin. Lê ne bi hacetî ku fêrî zimana bibe. Ji bo wilo nêzîkî rihê cîhanê yê an jî ê em bêjin dinyê yê ji zimanê helbestê bêtir. Di wir de mesela çawa taybetmendiya ê şêwekar tê destnîşankirin. Meselen bibêjin te behs kir meselen di civatekê de, di derdekî de, di êşekê de, di hezkirinekê de, di nabûna em bêjin adat û teqalîd û rabûn û rûniştineke taybet ew kurê wê civatê di hundirê di yanî perwerdeyiya civakî û zaroktî, gund, bajar, têkilî ne ew çawa mirov dikare zeft bike ku yanî dawiya dawî ji mirov çawa dikare meselen rihê Ku ev şêwekar ji çi miletî ye? Mero dikare tabîroyê tişkî wilo zeft bike. Yanî hetanî radeyekê mere kare erê. Eger meselen em bêjin hibrîk tune be, kiras û xeftanek tune be, çiyak tune be, bûyerek wek derbirîna bûyerê tune mero çawa dikare nas bike ev yabanî yan ev meselen kurd? Erê ev ya ana mamoste hinkî em bêjin te qala klasîkê mileta kir. Yanî wexta ku em bêjin di klasîkê mileta de erê ew mufrede tê xuyakirin. Ev şexsiyet kurdî ye. Yan jî em bêjin Fransî ye yan jî Efrîqî ye di şeklê em bêjin portrê de di anatomiya. Teşrîha wecih de tê xuyakirin. Hinek tişt xwe didin dest. A, yanî em bêjin em nemûnakê bînim Gogan hunermendekî Fransî ye lê tabloyê xwe giştik li Meksîk em bêjin pir ew şexsiyatî wî an jî ew lehengî wî ew aptalê wî ê ê tabloyê xuya dike ku ku em bêjin şeklê wan ê Amerîka Latînî ne pir nêzîkî em bêjin hedareta Mayayî li wir mayî û resimandî li wir. Di vir de îca em bêjin di yê herêmekê de yan jî di yê welatekî de ji hunermendekî heya hunermendekî dîsa cudabûniyek heye, dîsa ferqek heye. Hetanî derecakî ku tu em bêjin hunermendekî ku pir li ser xwe bişixule dibe xwedî şexsiyet, xwedî uslûb. Di wextekê di wextê tu li tablo dinere tu îdi nema dibê tenê ev ya Frensî ye, tu dibê ev Cézanne yan jî ev Picasso yan Gauguin ya yanî Taybetmendiya wî taybetmendiya wî şexsî jî di navê di nava hunermendê welatê wî an jî grûpa ku di nava dişixule dibe wek mîna besemê wek Lê bi her ji ber evaya jî ji min re jî balkêş e ez ê her pişkî berdewam bikim. Belê. Em bêjin du tabloyên abstrakt. Belê. Yek kurd e, em bibêjin yek fransî ye. Çawa mere ji hev cuda dike. Mero dikare tiştekî zeft bike tê diya na. Yanî ne ne temaşevanê yanî em bibêjin. Ne ne em bêjin. Yanî yek dikare bi tabloyê bixwîne. Yek ku karibe hetanî radeyekê tabloyê bixwîne. Erê mere dikare. Yan jî hetanî radeyekê mere dikare. Yanî em ez nabêm 100% bela ku bi rastî pir pir zor e ji xeynî ji Belkî hinkî rehet bê an jî hinkî karib bê xwendin ji kesê muxtes re yê profesyonal re. Yê ku karê wan be. Yê ku karê wan be. Bes xwezî xwezî ev pirs berî wê pirsek dihatiba yanî berî ku em berî ku em bêjin di tabloya tabloya abstrakt de mere çawa kare ji hev cuda bike yê Fransî ji yê Sînî. Ku mere karîba hinkî berî wêna li ser tabloya abstrakt çawa tê avakirin û çawa tê xwendin û kîjan tablo a abstrakt e. Ji bo me re karîba lê bi her halî ez ê berî wê hinkî bersiva pirsa te bidim. Ji xwe te destpêkê di pêşgotina xwe de te behsa rengan kir û te behsa em bêjin te hinkî. Yani tiştegalî gotina xwe ji bîra neke. Yani mebesta min ez bikarî yani ne bikarî bano. Mebest jê ino mirov dikarî wê kêlîkê zift bike a ku ev tablo a kurdayî, ev a erebayî, ev a tirkayî yan yan hunermend û şêwekar bi xwe Yanî wek nasname xwe dide destnîşankirin û. Na, mere dikare hetanî radeyekê. Ji bela ku ew abstrakt ji ku tê. Yanî destpêkê di ku. Yanî mebesta min ne tenê abstrakt bû. Yanî tablo em bêjin bi giştî. Bi giştî erê, Gerek ew, ew te behsa mufreda kir û peyvên tabloyê kir. Gerek ew hebin ji bo neteweyan ya na? Yanî em bêjin. Ji bo ev tablo taybetmendiyek xwe yî nasnameyek xwe hebe. Ne bûyî awayê ku ku tu pirs dike. Lê hetanî radeyekê ji hev tê cudakirin. Yanî em bêjin ew abstrakt ji ku tê. Ku em li ser wê bisekin em karin nas bikin ev tabloa ji kîjan welatî an jî ji kîjan erdê hatiye. Abstrakt yanî mesela tebsîtê yê, tehwîrê yê unsur an jî mufrede tê hewrandin, tê tebsîtkirin hetanî dereca em bêjin kwîrbûn ya jî bu'dê sisiya. Lexû dibe, nema xuya dike, dibe du bu'd, tablo dibîne dirêjbûn û bilindahî. Di wir de însanê ku em bêjin şêwekar be, ê ku jiyanek xwe bi şêwekariyê re derbas kiribe û zanibe tabloya abstrakt li gor em bêjin bingehên tabloya abstrakt çawa ava dibe, ji ku hatibe, dikare ferqê têxê nas bike ev tablo em bêjin ji Amerîka hatiye an jî ji Ewropa hatiye an jî Efrîqî hatiye. Di wê çarçeweyê de meselen em bêjin heger em behsa şêwekarên Kurd bikin. Belê. Yanî wek civat civatek cihê. Belê. Yanî em bêjin civata Kurd yanî bi giştî ne meselen em bêjin Fransayê. Belê. Ne? Belê. Gelo hin tişt hene pêwist in di tabloya şêwekarê Kurd de hebin yan yanî ti girêdanek wisa tune yî di hunerê de? Na, yanî pêwistî tune yî bi mana pêwistiyê ji bela ku Mecbûrî tune. Mecbûrî tune yî ji bela ku tablo çi yî? Tablo bi xwe madak azad e. Tu azadiya xwe dimarisîne di tabloyê de. Îca ku ez bêm û te bidim girêdan ez bêjim gerek ev û ev û ev hebin ez te re mesela naverokekê hazir bikim hetanî ku tu tablekê yan jî na hingê ez te girê didim namîne tablo. Yanî li gorî yanî li gorî wê mesela bêjin wexta ku helbestek bi kurdî hate nivîsandin em dibêjin kurdî. Belê. Ne? Belê. Ziman edewat muxtelif e. Yanî ew ew cihêwazî li vir de ye ez dibêjim. Belê. Yan? Na yanî di wir de de Alav, edewat jî hêne. Di di helbestê de ji bela ku ziman ew bingeha yan jî stûna sereke ye. Tu nikare dakeve derveyî ziman. Di wir de tu nikare yanî wexta ku tu em bêjin tu erebî li nav xwe ya tu zimanekî din nav xwe hingê namîn helbesta kurdî 100% dibêjin helbesta kurdî û nizanim Wek em bêjin Melayê Cizîrî wexta ku sê çar zimana bi hev re dimî. Lê di tabloyê de zimanekî internasyonal e. Yanî tablok bi zimanê xwe îngilîzî tune ye yan jî bi zimanê xwe fransî tune ye. Lê tesîra menteqa a ku hunermend lê hatiye dan yan jî lê ji dayik bûye, zaroktî, tesîra wê hetanî ku mezin bûye, tesîra wan wî atmosferî bi tevayî bi giştî li ser di tabloyê de tê xuyakirin. Eynî bi wê girêdayî Reşîd. Di tabloya şêwekarên em ê behsa Rojava bikin ji bo te dî em bêjin piranî naskirî ne. Li wir mirov dikare tiştekî hevbeş ji bo wê cografyayê, ji xwe em giştê di mezin bûne, em zan derd û kulê me jî çi ne, xewnên me jî çi ne, şikestinên me jî çi ne. Tiştekî wisa heye ku mirov dikare bibêje ev kesên ku şêwekar in li vê cografyayê, li vê nasnameyê girêdayî, yek di do sê van tişta bi kar tînin, ev tiştana hevbeş in di navbera wan de. Tiştekî wisa mirov dikare behs bike. Di vir de em tên ser tiştekî din. Yanî wexta ku em dibêjin meselen ala sebîl mîsal elhasrî yanî em bêjin filan hunermend yê Ewropî Monê an Manê evana di bin tesîra împresyonîzmon de ya jî di bin tesîra întîbaîyê de tesîra medresa întîbaî li ser tabloa wan xuya dike. Ha Ew menteqa ku ev hunermend tê di rabûne an jî tê ji dayik bûne û tê di mezin bûne akademiyek e. Yanî hineka ji wan jî ji xwe medrese çêkirine. Hineka ji wan ji xwe medrese ne. Yanî em bêjin tu bê erê û tu bê na tesîra tebîa li ser te û tesîra em bêjin muzîkê û tesîra helbestê û tesîra civakê li ser te ew bi xwe akademiyek e. Fe wexta ku tu li tabloyê dinere tu dikarî hetanî radeyekê bêjî ev tablo ji vir hatiye Di bin tesîra vê medreseyê de ya jî ji vê menteqê hege em bêjin em girêdin medreseyê bi menteqê bi bike bi çi awayî medresa yekemîn e a ku hunermend tê de radibî yanî yan jî tê de xwe dibîne. Tiştek wilo heye mirov kare bi dest nîşan bike. Çi tiştin wilo hevbeş. Em bêjin nîşan bin, simbol bin, hereketek bi, jin bi, rabûn bi, rûniştin, rengek hevbeş. Tiştekî wisa heye behsa cografya me dikim. Belê tu bike neke yanî em bêjin li gor em bên tecrûba me bi kesê nêzîkî me re yê ku em bêjin di akademiyê de. Yanî dikarin behsa nifşê we jî bikin. Belê dikare yanî dibe pir tesîrê meselan bi mesela hesad û paleyê û em bêjin Çinîn. çinîn û rengê germ. Çol. Çol, asoyê fire. Yanî dûr di cudahiya wan ji hunermendê em bêjin ê Şamî ya ê Helebî ya ê beşnî din ji Sûriyê tê xuyakirin ku em bêjin ew asoyê fire cem wan tine her tim di munemunemat ew tablowa biçûk de ê me bêtir meselen Yekî zarokiya li gund be ne wek yekî li bajarên mezin be. 100%, 100% yanî bêtir kare rewrewkê bibîne bêtir Baş e Reşîd di vir de di vir de yanî Tiştek wisa çênabe em bibêjin ku hinekî ewên ku ji heman cihî, ji heman cografyayê bi heman şêweyî û alavan derbirîna şêwekariyê dikin, hinekî wisa nabe ku wilo pir nêzîkî hevdû jî dibin ji ber xelkên wê civatê ne. Pir normal e Ehmed. Hetanî wextekê belkî pir nêzîkî hev bin. Lê dawî de ê ku hunermê hunerê berdewam bike şexsiya xwe dibîne yanî. Û ê ku ji hunerê fêm bike hetanî di wê nêzîkbûna wan ji hev dijî dikare ji hev cuda bike. Lê ez di wê baweriyê de me nabe yanî kêmasîk ji hunermend re ku bişibih ê din. Ji ber ku her du layê vê bî her du layê vî cî Dikarin heman alava bi kar bînin. Dikarin yanî Hemû yanî her du li yek stranê gudarî dikin. Her du li em bêjin di bin yek rokê de mezin dibin. Fe pir normal e ku her du jî wan mufredata bi kar bînin yan jî tablo nikare cîkî din bîne yan jî. Lê di dawî de wexta ku em bêjin cudabûnî çê dibe, tedî her kes şexsiya xwe riya xwe digire. Ew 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 baş e. Ew cudabûnî ew taybetmendî îca Di çi de yê? Di firçê de yê, di reng de yê, di şêwe de yê. Em bêjin îşê me ji wan nîşan û simbol û ew derbirîn û tebîrên civatê û êşê û derd û kul û hesretê û gund û bajar ne. Em wan deynin alîkî. Çawa îca ew taybetmendî, ew xisûsiyet, ew şêwe çawa tê Ew xisûsiyet ca girêdayî tîqeniya fenan. Yanî em bêjin yek heye di xeta xwe de xurt e. Xeta wî merin e, fleksîbl e, nerm e. Ê din meselen hinkî bi eşkbûnî dirisimîne. Lê di hêla de de em bêjin rengî wî hinkî meselen cudatir in. Yanî di avakirina tabloyê de tu cudahiya yekî ji ê din dibîne. Lê nayê wê warteyê ku wek xwe dimînin ya jî em bêjin ji war armanc ku giş bigên yek nuqutê. Ne ew yanî. Medreseyê giş dest pê dikin elfebête, giş bi yek elfebêtê dest pê dikin lê dawî de herkê staylê xwe heye û herkê hunera xwe heye û herkê tabloya xwe heye. Belê belê ez westiyam ha hay te jê tune ye. Na ez dibînim. Yanî ez çiqeysî diguvêşim lê bi her hal ji bo ku em dûrî şeva hicranê jî nekevin. Belê. Ji ber ji bo bînerên hêja jî û pirsa helbestê û ji xwe car cara her wê wisa em bibêjin di nav bernameyê de rûyên taybet, hunerên taybet, hewldanên taybet, çêj, tehmên taybet. Em ê bikaribin wisa danûstendinekê jî bi hev dûr bikin. Min xwest îşev ji xwe bername a Reşîd Heso be. Bi rastî min nexwest ne em telefonekê bigirin ne jî em telefonê xwe vekin heta nîz bikaribim hinekî bigvêşim. Lê dîsa jî ez zanim tu ji dengê bilind hez nake ez ê ji heta ji min bê zê hêdî bixwînim. Wilo tu jî bîna xwe ve qurteka ava xwe mê piştrî ca berdewam bikin. Belê. Vê şevê. Me helbestek di do mişter nivîsandibûn bes ez wan naxwînim ji bo nebe wilo şolê xal û xwarzê. Vê şevê hemî rêçên ku ber bi te ve diçin xwe li toza keservedana min digirin. Hemî pêxemberên Ku li ser lêvên te şîn tê ji xwîna min vedixwin. Hemî rêberên ku derengî şevê di tirsa te de poşman dibin, xwe di sînorên xewna min de vedihesînin. Hemî asîtankên ku xwe ji pêşwaziya kirasê te yê sor re amade dikin, di bîra min de pîkoliyê dikin. Hemî keştiyên ronahiyê yên ku ber bi peravên te ve tên, di pêlên bendewariya min de sermest dibin. Di bendergehên giyanê min de serbest dibin. Vê şevê rondikên min bi ser keviya kolanên te de barandin. Vê şevê rondikên ku min bi ser keviya kolanên te de barandin. Tên bîra min destmalên qederê yên ku min di nav destên te de vedikirin. Tên bîra min çîroka xatirxwestinê ya ku min bi şûjinên xwîna xwe li ser balgeha te koland. Tê bîra min. Dara hinarê ya ku min navê te lê kir, tê bîra min, bazbenda ku min ji te re bi henasên xwe dineqişand, tê bîra min, çûkên ku min di hêlîna zimanê te de berhev dikirin, tê bîra min, sira bayê sibehê. Sira bayê sibehê ya ku di hilatina kenê te de direqisî tê bîra min. Vê şevê pênûsa pênûsa ku min ji te re cara pêşîn. Ji te hez dikim pê nivîsand tê bîra min. Pênûsa ku min cara pêşîn ji te re ji te hez dikim pê nivîsand tê bîra min. Ka tu pirsekê bik. Ka tu pirsekê bik. Ya ez ê pirsa çi bikim ji xwe yanî wek dibê em Em çi bikin bi her hal. Yanî her kes Em ê vegerin tabloyê bisa cihê xwe xweş nekin. Belê belê fermo fermo. Tu mecalê nadim bide Ez ê behsa rengê şîn bikim. Belê. Yanî ez bibêjim 15 sal Meselen çavên min digel ku qels in jî lê ji nêzîkayî ve ez pey tabloyên te û temaşekirin û hewldana xwendina wan li gorî zanîna xwe, zanîna min jî ji xwe pir Pir bilind e. Na na pir mutewade ye di tabloyê de. Meselen ez behsa şîn bikim. Mirov çawa dikare wateyekê jê rizift bike? Yaw şîn. Mesela hîna rengekî dijî heyzê behs bikim. Belê tu kari behsa wî jî bike. Tiştê xwe bişa nebê ser şîn. Erê bi her halî nihaka şîn ji xwe rengekî em bêjin hetanî radeyekê rehetiyek nefsî dixuliqîne. Ji bela ku di fîzyaiya şîn de rengekî mewca wî kin nike. Mewca kin em pêla wî. Pêla wê kin e. Ji kinbûna pêlê Tu dikare ji dûr û ji nêzîk ve bi her awayî tu kare şîn. Îca ew jî bi rastî wexta ku em bên şîn êm belkî tu heger te bala xwe dabî ez şîn wexta ku ez bi kar tînim di tabloyê de bi piranî ez di hîntegrûndê tabloyê de yan jî di backgrounda wê de. Ne şînekî em bêjin Yanî tarî ye. Dikare şînekî vebe. Derecakê şîn in yanî. Car heye meselen em bêjin tarî dibe, vekirî dibe û car heye ew rengê tabloyê bi xwe li nav dikevin. Femebes jê em bêjin halakî ji xwe teknîkî yek teknîkek beserî yanî çawa tu kwîrbûnê em bêjin kwîrbûna sisiya an jî bu'dê sisiya tu têxe tabloyê de. Yek a di dwa jî em bêjin di navbêna şîn û rengê li ser şîn tên tu çawa dikare em bêjin tabloya xwe ava bike. Di navbêna tenaxum û tebayin û kontrast û vî awayî. Ji bo wilo jî nizanim ji xwe dibe Tiştekî wê girêdayî misan zaroktiyê heye yanî renga bi xwe bi giştî ne şîn em bêjin tenê. Tiştek heyî wisa? Sedî 100% yanî belkî ne gelkî mere karibe şîrove bike bê çi awayî rengê bi zaroktî heye. Tiştî veşartî bi hizir. Lê em bêjin me carekê hunermendekî Kurd ji min got ji Silêmaniyê got em Kurd şîn hez nakin. Ez yanî gotinek bi rastî neyî pir di cihê xwe de yanî ji bela ku şîn rengê ê herî bêtirîn tê dîtin. Ezman û behr û. Ezman û behr û belkî behr li cem me tune be lê ezman pir fire yê yanî tu çi qasî bibîn ji erdê tu pir tim dîmenekî biçûk dimînî lê di ezman de hetanî tu karibe dora xwe binêre tim rengê şîn û bi taybet li herêma me ji bela ku tim ronkayî rok pir e. Şewq pirre şînbûniya ezman jî tesîra xwe. Zemîna tabloyê Reşîd, meselen tiştekî di jî bala min dikişîne. Zemîna tabloyê wexta em dibêjin rîn û ez dibêm rîn, şîn. Şîn. Şîn û şînên din. Em wisa bibêjin. Belê. Ê meselen kêlîkek wisa jî ez dixwazim meselen gelek cara min jî meselen raştî renga min xwestî ez tiştekî Ez dinerim hevdu nagirin. Ew kêlîka ku dihêli meselen rengekî din wek narincî yan pirtiqaliyê meselen tu bi kar tîne. Çawa yanî dikare di wê kêlîkê de bibêje ev şîn ev pirtiqalî jê lazim pirtiqalîkî şewitî, yek tarî, yek pişkî vekirî, yek tûj. Ew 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 kêlîk çawa çêdibe? Ew kêlîk çawa çêdibe? Yanî mesele tecrûbeyê Yan biryarê ku ev divê bi vî rengî re be. Na ku biryar bijî, biryar ji tecrûbê tê. Çawa ji tecrûbê tê? Ji bela ku wexta tu gelek şîna deyne pî hev du, em bêjin ew dereca tê şîn, tu zane û tu nikare bo em hev girê de tablo bê mane dibe. Lê wexta ku em bêjin tu mesahetek şîn ji dereca tê şîn gelekî tu jê re mesela em bêjin tu tê buqaek portuqalî datîne. Yanî wek wek dibe wek mersela haris li ser wan şîna an jî wan dîsa bi rengekî ji rengan digîne hev wa bi hev girê dide. Lê ku ciyê xwe yê rast xizmeta wê dike yan? Ne tenê xizmetê dike. Yanî rengê şîn dikemilîne. Ji bela ku tu şîna tu em bêjin pir derecatê şîn li pî hevdû deyne. Em karin bê wî şînî xweşiktir dike. Yan? Ya ne tenê xweşiktir dike, şurtî li ser wî şînî. Nehêle ew şîn bireve ji tabloyê. Pasvaniyê dike, haristiyê dike. Haristiyê dike û wan bi hev girê dide. Bala xwe bide yanî wexta ku tu li ber tabloyek tam wek ku te got, tabloyek giş derecatê şîn bi û derek tenê em bêjin rengekî germ bi, pirtuqalî bi. Hewl bide ku tu kaxetek şîn bide ser nera ew şînana giş dikevin. Wextê tu radike dîs giş tên hev. Yanî muadelak belkî tenê ê ku pir di renga de şixulî bi û kar kiribe û em bêjin ji reng fêm bike dikare idrak bike beseriyen. Lê ê din ê muteleqî an jî ê ku ê tê li ber tabloyê disekine muadelak nefsî ye. Rehet dibe yan aciz dibe lê ew bi xwe nizane çima. Belê belê û pirsa xwendinê jî Reşîd ev jî balan pir dikişîne. Yanî em bibêjin yanî ew jî hunerek e yan em bibêjin pirsa perwerdeyiyê ye. Yan Çi awayî min fêm nekirim pirsa Yanî em bibêjin hewldana temaşekirina tabloyê. Ha xwendina tablo. Em bibêjin ez temaşevan im ez têm li ber disekinim. Yanî ez jî dixwazim çêjekê jê werbigirim. Belê. Ez bixwaribim pirekê navbera xwe û wê de te behsa çav kir û. Belê. Ew kêlîka a ku bi rastî jî ew diyalog Di navbêra em bêjin wê wêneyê de û ê ku lê temaşa dike. Ew yanî xwe dispêre çi ew? Mesela ana di navbêna me û û xelkên din de yanî sûcê perwerdeyiya me ya hunerî ye wek mesela me yê muzîkê û em bêjin astên bilindên sîmfoniya û têgoştina wan. Yanî ji ku tê ew pirsa diyalogê û hewldana çêjwergirtin? Yanî dawiya wê jî çêjwergirtin jî ji bîra nek mesela mut'ê yî. Yanî huner jî mut'ê yî yanî ne hema tenê. Ew mut'e wergirtin, ew çêjwergirtin mirov çawa dikare astên wê destnîşan bike? Yanî ew jî ji em bêjin ji Ji seqafetekê tê. Çand, background. Ji seqafeta te yê em bêjin a giştî tê, a em bêjin bi şekl am û û ji seqafeta te yê em bêjin şexsî teamula te bi tabloyê re û tu çiqasî meselen dere galêrîha yan jî tu çiqasî tabloa dibîne. Yanî tu çiqasî kare çavê xwe pêş xe di vî warî de. Yanî ew we'ya beserî ji bela ku me destpêkê digot ev ziman zimanekî em bêjin luxak beserî ye. Yekî ku nizanibe bixwîne, tu helbestekê çi awayî di helbestê bidî destî nizane bixwîne yanî. Yanî tablo jî eyn bûyî şêweyî ye. Wexta ku yekî ku neelimî bi xwe fêr nekiribe, erê a tabloa a realîst belkî an jî a ku a waqiî, her kes dibêje nizanim tabloa kurdî û hibrî û teşiyê û nizanim Kiras û xeftan, şara Mûsiliyê bibêjin. Lê em ana di wî warî de ne ku em piçkî Behsa tabloa nûjen ya modern bikin. Em hinkî wê seqafetê li cem xelkê xwe bixuliqînin ku karibin tabloa modern li ber bisekinin û hinkî em bêjin mut'ê pê bikin wek ku te got. Ew mut'a hanê jî ji seqafeta şexis tê. Taban ew seqafet jî tê çêkirin yanî dewra fenan jî heyî tê de çawa kare wê seqafetê bixuliqînin di nav xelkê dora xwe de û dewra şexis bi xwe jî tê heyî. Yekî ku ji xwe bi mezacî jêr tune û temer bê Ji min re ne girîng e an jî ji min re tişkî ji xwe ew ya naxwaze bibîne lê. 15 20 sal mesela bêjin li Ewropayê yanî tişta ku bêjin têbînî yan mulahezeya te li ser têgihiştina wan yanî di ku de mesela mirov dikare ji hevdû fêhm bike ji hevdû fêhm neke di ku de mesela Wek fenanê perwerdeyî na na temaşevan mesela bêjin kesên ku mesela min carekê li Swêdê pêşengeha hunermendekî bû li Yotuborî. Ez çûm ez hazir bûm. Tabloyê giş dibêjin ser şaristaniya Firawniya û ê wê wextê bûn. Û tevî wek Swêdîkî bi kar anîbû xwe û bêhna xwe û rengê xwe û şêweyê dan û stendina xwe lê mesela rê û rêwanî tune bû. Ji Swêdî ye. Xelkên yanî min dinarî yanî hinek tişt hebûn digel ku yê min şerqî min jî û yanî hayê min ji vê şaristaniyê heyî jî min fêm nedikir xwestî çi bike mesela em bêjin tût en axamûn. Çima wisa kiriye? Lê mesela xelk li gorî wilo min li wan dinerî. Yanî li ber tabloyê disekinîn wek ku ez pê dihisiyam ku xwendina wan pir hêsantir e ji a me ji tabloyê re. Niha Ehmed ji xwe ev e ya di em bêjin li Ewropa bi şêweyekî din ji destpêkê de ji biçûkanî de hîn Perwerdeyî. Perwerderiya yanî ji dibistana ewil de hinkî zaroka bi awakî di fêrî vê çîrokê dikin. Mûzexane û çûn û dibin û tînin û pêşingehek li bajarekî dibe dîn hemû medrese her yek klasa xwe dibe û derinê di vir de zarok fêrî em bêjin ew seqafet li cem wan zaroka çêdibe. Yanî te got ez çûm pêşingehek Swêdî çend kurd li wir hebûn? Di do bûn. Di do bûn. Ew jî yanî belkî em bêjin ez bêjim ez qala xwe bikim belkî em bêjin 10 15 pêşengeh mil Ewropa çêkirine belkî 10 15 mêvan Kurd nehatine. Ew ji perwerdê tê. Îca nayê wê werteyê ku em vê seqafetê di nav xwe de wek Kurd çênekin. Gerek em çêkin yanî gerek em pêşxin wexta ku em bixwazin. Yanî mesele bi zaroktiyê ve girêdanek heye. Ehe girêdanek 100% heye. Ne tenê bi zaroktiyê ve. Salên seretayî xwendin û rabûn û rûniştin û. Rabûn û rûniştin û em bêjin qebûlkirina tabloyê ji biçûkanî de li cem wan wek dibê yanî hatî avakirin. Di wextê cem me de mesela em bêjin em ji menteqayekê ji heremekê ne heta ana li Cezîrê gişî galêriyek tune ye. Yani yekî ku em bêjin pêşengehekê çêkin zan merkez seqafî zan çî vir di wê de belkî ê di mala de bi wextekê çê. Yani ew seqafet hîn nav me Kurda de bi rengekî profesyonal nehatî xuliqandin. Lê belê. Di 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 mesela bibêjin heger em bên em behsa Rojava bikin û behsa Sûrî bi giştî bikin. Yanî ji ber hûn li Şamê jî mane û li wir jî xwendî û akademî û têkilî û dan û stendin. Ferqek wisa mezin heye em bêjin navbêna me wek temaşevan ha û navbeyna xelkên ku li wir in. Mesela ew jî heye. Bajarvanî û Şam û paytext û mesela bêjin Qamişlo, Amûdê, Dirbêsî, Hisiçan. Belê yanî ferq ne di di şêwe di di şêwê ku şêwekar pê dirisimîne ferq di muteleqî de ye. Yanî bi çi awayî Wexta ku hereka seqafî li bajarekî wek Şamê ku unversîtak mezin hebe, ew seqafetekê dixuliqîne. Pêşingeh û methef û galerî û hi. Ji bo wilo jî xel meselen wexta ku em bêjin ez wek em bêjin studentekî wexta ez derim pêşengehekê hazir dibim du hevalê min bir tê. Fe ew seqafet tê xuliqandin û her dere fire dibe. Lê li herêma me tune yî yanî. Yekemîn ew pêşengeh tune ne, di du ew cî tune ne, sisê ew seqafet tune yê, çar ew atmosfer tune yê ku xelk pê ew bibin. Ji bo wilo tu bike neke hinkî ferq heye yanî. Ê baş e em bibêjin yanî ev ê ku ana şêwekar jî ji heman civatê yanî em em bêjin em di dibistanekê de Belê. di heman em bêjin ez ji te meztir im lê em ê wilo bibêjin Belê. em di heman temenî de diçin rûdinên û em fêrî Zimanekî dibin û dest perwerdeyiyê dikin û lê di nav me de hinek şêwekar derdikevin. Ya ew talentê îca. Ane şêwekar jî du du ew hene du du Cûre. Du cûre hene. Yanî yek heye şêwekar e. Nizanim mesela şêwekariyê jî mesela pir pir hesas e. Erê. Ez nizanim ez nikarim bêjim ev kî şêwekar û kî ne Erê. şêwekar e. Lê her kes dikare fêrî nêgerkêşiyê bibe. Resim. Her kes dikare fêrî resim bibe. Lê her kes nikare bibe şêwekar, bibe hunermend. Çimkî ew îşê îcab talent heye û ew tiştî em bêjin di nizanim tişkî îlahî belkî. Yanî ew jî wek beşên din ê edebiyatê û hunerê ne? 100% Yan? wek beşê din e lê edewatê wê muxtelif in. Yanî belkî ez û te em Reşîd her Heso kîja carê pêşengeha pêşî di jiyana xwe dî? Pêşengeha pêşî ez bêjim di Çend salî bûyî? Bi rastî ez 15 bûm. 15? Li ku? Li Merkez Seqafî li Hesekê. Hesiça, navenda çandî. Navenda çandî ya Hesiçê bû. Pêşengeha yekemîn wek pêşengeh yanî ku tenê ez û tabloyê min û em bêjin. Kê a kê û tê bîra te? Ya na. Pêşenge a pêşengeha pêşenge. Na na a pêşî ku te dîtiyê. A na a ku min kirî ne pêşengeha me. Ha bi rastî pêşengeha yekemîn dîsa eyn li eynê cî bû. Ya hunermendên Hesiça bû a em bêjin ew çîlê berî me bû. Gelek hunermend. Gelek hunermend re bûne. Bi rastî jî Reşîd mesela cîl, nifş. Yanî ana min ser wexta ku em bên û yanî ew tablo jî girik yanî wek meselen em bêjin edebiyat heye, babetên edebiyatê hene, rexneya edebî heye, dîroka edebiyatê heye. Di şêwekariyê de jî û di hunerê de jî wisa ye. Em bêjin ana ku em behsa dîroka li ba xwe em bibêjin rojek pêwîst bû weke akademî yanî. Dîroka edebiyatê min ji ku dest pê bikin? Mesela li ba me bêjin li wê çolê. Yanî em dikarin wan tiştên din jî têxin nav de wek seretayî. Ew qenewîç bûn, ew neqş bûn, ew qewlik bûn yan? 100% yanî ewana 100% beşek ji beşê hunerê ne. Em bêjin hunerek tê bin nizanim bi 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 kurdî bi çawa zê bi Em bêjin a desta. A zuxrifî. Neqişandin. Neqişandin yanî. Lê li Cezîrê ez bawer im girîng e jî ku hinek nav hene mere bîne bîra xwe. Şop, pesme. Belê. Yê yekemîn ku ku li herêma me dest bi hunerê kirin ya jî em fêrî hunerê kirin mamostê gişane du Ebdirehman in yanî Ebdirehman Dirêî û Ebdirehman Şêx Meter. Evana ez her diya jî nas dikim yanî Ebdirehman Dirêî mamostê min bû di dibistana pêşî de. Yanî tablo û hîzar û ji wir Tablo û hîzar û erê û û Mesela mimkun e hinek hebin wê ji bîra nik. Hinek hebin lê mesela me tiştekî wan nedîtibe. Yan na. Yan ew teknîka hîzar û. Yanî ji kêmanî ve ez nizanim. Ez nizanim yanî. Yanî min min nedîtî û min nebihîstî jî ku berî wan kesî. Mesela em zarok bûn tê bîra min wexta ku em bêjin baran. Dibariya wisa tu tav derdiket. Te dî em bêjin şilî wisa ew cihê ku pişkî bilind dibû. Belê. Pişkî wilo ziha dibû. Mesela tê bîra min hin zarok hebûn dest pê dikirin di kolan wê de bi tenekakê bi tiştekî hinek wilo şiklên çêdikirin. Te fêm kir ji min? Yanî mebestan belkî hinekan ji xwe li ser dîwara çêkirine. Yaw ew jî girêdayî însaniyeta însan û girêdana wî bi erdê û cîvê. Ji xwe ziman yanî Şêwekarî berî zimanê jî yanî berî însan biştexile bi hev dest bi wan zimbola awa kir. Te got her du Ebdirehman. Her du Ebdirehman belê. Yanî bi rastî jî rehma Xwedê li her diya bi her du jî çûne ser dilovaniya Xwedê em bêjin. Lê li gor ku ez zanim û ez her diya şexsî jî nas dikim yanî belkî ne bi rengekî em Ebdirehman Dirêî û Ebdirehman Şêx Meter yê yekemîn bûn ku firçe û hêzar û dar û rengê ji xwe ewana dest pê kir an jî bingeh danîn. Lê du wan re îja em bêjin Reşîd meselen wan ti carî behs kirî ku mamosteyê wan hebûn? Ebdirehman Şêx Meter pir nêzîk ji bela ku ez mezin jî me ew her tim didît. Cîranê me yê gund bû û têkiliyê me xurt bûn. Bi rastî nea. Ti carî qal nekirî yanî ku ew ji hinka fêr bûye. Lê qal dikir çawa ê ku dihatin dora wî û kî ji xwe ji navê ana ku navdar in bi çi awayî meselen jê fêr dibûn ew ya ez xweşik zanim yanî bê ku ez têkevim tefasîlê. Û ew mesela te got pêşengeha tu 15 salî bûyî. Ew çawa bû? Na ew pêşengeha min bû. Min got belkî tu pirsa. Na na age age a te bû. A min bû ew. Ew çawa bû? Em tulabê sanewî bûn yanî. Pêşengeh yanî me xwe çêkir yanî ne ku meselen em bêjin. Kaxet bûn yan hîzar hebûn? Na hêzar hebûn û zeyt. Zeytî û kaxet hebûn û ji xwe berî wê te dî em bêjin ê medresê wan em beşdar dibûn lê ne pêşengehê Hin hebûn nav mamoste em bibêjin. Di dibistanê de ku meselen tu carî ji bîra te narin di awayê ku te dehf dane ku meselen Reşîd Heso şêwekar be yan? Bi rastî na. Yanî em bêjin pirê cara mamostê resim belkî muwecihê medresê bû ya nizanim mudîr be. Yayî resim tune bû. Diha digot keroşkekê çêkin diçû. Erê di keroşkekê çêkin ya. Suretê ca xwe çêdikin her tim digot suretê ca xwe çêdikin ew çi bû ew ya? Ez nizanim. Tabîa Samtê çêkin ya jî Irsim el Îd. Îdiyê bi rismînin, zan çû rismînin. Lê di salê pêşî de ez sefa siya bûm yanî Ebdirehman Dirêî ji xwe mamostê me yê sefê fileh bû ewî diyanê dida me û mosîqa dida me. Carna hisê mosîqa ji me re dikin resim. Tê bîra min yanî carekê em birin derve ew cisrê xabûr hebû li wê de li derve me resiman yanî Her yekê ji xwe re. Her kê ji xweza. Ji derve û giş ew çî hebû newaîr em wek babet da me ku em birisimînin. Yanî ez piştre ez fêrî çîroka bûm ku ew hunermend bû yanî lê em pir biçûk bûn. Di malbatê de dikare tiştek hebe lê xwe der nebirîbe. Di mesela şêwekariyê de, hunerê de. Lê wisa em bêjin qurmiçî be, lê serencam meselen em bêjin. Tu û Mehmûd hûn derketin. Ya û 100% na ana ême di malbata me de ne ez û Mehmûd. Ez û Mehmûd belkî em ê dawî bûn. Belkî em bêtir hatin naskirin. Lê yê berî me û yê berî wî jî û yê berî wî jî dirisimandin û bi rastî jî mamostê me ne. A û resamê xweşik in yanî em bêjin hetanî derecakê dikarin portreyê xweşik hetanî dibixwaze portreyekî paqij derdadixin. Belkî ez nikarim portreyê wilo çêkim. Lê ême bi hukum ku em çûn akademiyê û me xwend û bû ji me re bû dorakê wek fe em bêtir belkî hatin naskirin lê di Baş e mesela tiştekî ev jî ji min re pir balkêş e. Meselen du bira ji xwe ferqek pir mezin nabêna te û Mehmûd jî tune bi emir. Çend sal in? Heft sal hene. Heft sal ne gelek in. Erê. Em ê cîlekî dikare bêjî yanî. Aha. Îca ev kêlî jî ez dixwazim wê jî tê bigihêjim. Reng û şêwe. Yanî bi kêmanî ez dizanim ku ev gi yanî ez deynim tenişta hev gi yek ji min re bêje bê ma ev yek ji wan a Mehmûd Heso ye û yek jî a Reşîd Heso ye. Bi kêmanî yê nas bikim her yek a kê ye. Erê dikare nas bike. Pir cudayî a min û Mehmûd. Ew meselen di malekê de. Em bêjin yanî miştergo jî ne em bêjin yek 70 salî yek jî 20 salî em nikarin wê ferqê jî peyda bikin. Xwendin, perwerdeyî, civat, rabûn, rûniştîn çawa ha ew min dixwest destpêkê jî me ev tedî ez ketim navêna wan pirsa de ew zeftkirina wê cihêwaziyê, wê taybetmendiyê. Mesela merov çawa dikare wê ya bixwîne? Ya û ji xwe. Yanî ana nabêna te em bêjin yekî li Amûdê okey em dikarin fêhm bikin. Belê. Ji xwe ew jî mane girêdayê ji xwe ême hetanî hetanî wextekê mere girêdayê dibistana yekemîn e. A aîleyê ya jî a bajarê ku em tê de rabûne ya a gundê ya a ji pê de îca tedî dibe merhela akademî û merhela texassus û wilo. Şayîk dibe îca ew mewhîbe. Diseqilin nizanim çi. Ji xwe îxtîsasê me cuda ne ez û Mehmûd herkî ez bêtir bi aliyê arşîtektûrê û ewê diçûm û bêtir bi aliyê şêwekariyê diçû. Di style de jî ewî bêtir meselen ser abstrakt hunera modern rekizan. Ew jî girêdayê em bêjin mamostê wî tesîra wan heye, ew grûpa ku di nav wan dişixule tesîra grûpê heye û dawî di şexsiya wî bi xwe jî tê. Li hêla din ê me meselen ez bi çend salekî berî bûm grûpa ku ez bi wan dişixulîm rengekî dibûn an şêwek tefkîrek dibû. Ew şeş heft salê di nav me de Ew jî şopa xwe hiştine. Ew jî şopa xwe hiştine. Lê a dawî jî tu ne Mehmûd im. Na na her kes şexsiya xwe heye yanî dawî de û her kes seqafeta xwe jî heye. Û ez û Mehmûd em pir naşibin hevdu di jiyanê de jî ne tenê di tabloyê de. Ew jî tesîra xwe heye. Ew jî tesîra xwe heye tu bike neke yanî. Erê yanî ez nikarim bipirsim bê hûn çawa naşibin hevdu. Erê na her kes yanî. Îşê min ji wê ya tune ye. Lê bi her hal min ê çi gotiba? Heger meselen pirsek wisa bê kirin, pirsa tesîrê ya herî xwîr ji bo Reşîd Hiso û şêwekariyê bikaranîna wan mufredata wan peyva wî zimanê hunerî û rengîn, pirsa tesîr û bandorê. Mirov çawa dikare wê ya wisa vekirî bibêje? Tesîra çi ya a kê? Yanî tesîr bi giştî kî be û çi be îşê min jê tune. Wekî bêtir wek dibêje teqand. Şêwekarî zeft dikir û got Kerem bi Reşîd tu bi xwe şêwekar î. Ew çi bûn? Kes bûn, xelk bûn, qeder bû, em bêjin Tiştekî xwezayî nayê zeftkirin, nayê gotin. Yanî. Bi rastî gişt tev de ne. Yanî hetanî wextekê ji xwe ê dora te ji te re dibên. Yanî tu çawa tu em bêjin di di mektebê, di medreseyê, dibistanê de tu tê xuyakirin. Ev ya resam e yan jî veya xweşik futbolê dîzê ê nizanim çi ye. Fe ew jî dibe hafizek yanî dibe dafeek ji te re ku dibêtir Erê germ dike. Erê te germ dike. A di dua ji xwe wek min got yanî tesîra malê. Û dev ji gişî berd yanî tesîra herêmê yanî ew herêma û em bêjin Civat û rabûn û rûniştin û cografya derd û kul û qeder û kurd û Kurdistan û. Ew giştik tesîrat in. Îca ewana çawa te yanî te digihînin ku yanî di wextekê de ji wexta de divê îca di biryara xwe bidin û yanî ez ê riya hunerê bigirim ya divê ez rê di bigirim. Di wir de ew qerar gelkî Mesela biryar zor e. Heger pirsek wisa bê kirin bê kî mamosteyê te yî? Tê çi bêje? Ez ê bêm diya min mamosta min e. Dê. Yanî heta wextek dirêj min digot birayê min mamostê min e lê diya min mamosta min e. Çimkî ez zanim mamosta wî jî. Û ev di wextekê de îdi mere dikarî yanî ji hev daxe hetanî derecakê. Yanî ew mamostetî ji alî piştgiriyê, hezkirinê, parastinê yan em bêjin hinek tiştên taybet yên ku girêdayî ne bi wê hala a rih a hunermendekî. Dayikê me ê em bêjin bi bi tevayî ne xwendevan in. Lê dayikek ne xwendevan û ku bê û li pişt te bisekin û tu diresimîn û nerîna xwe ji te re bêjî û em bêjin ji te re çend mesela bîne li ser renga hingê wexta ji te re bê meselen bê di kurda digo neqoşiyê kerê kesk ne di ber zerê. Yanî ew emeliyên muadelak renga didite. Fe bi rengekî ji renga mamosta te yî yanî. Yanî tu difikirî ca çima kes ne diber zer wexta kes diber zer çi çê dibe. Fe tu wê tecrûbe yanî fe di wî awayî de yan jî di wî di wê rewşê de ew mamosta te yî yekê bîne. Ew piştgiriyekî jî ji te re. Ew qewanînê ê bîdayatê însan û bîdayatê hunerê û bîdayatê em bêjin. Yanî dikarin bêjin wê behremendiyê ya mewhîbê biçewisînin jî bixwaz. Û dikare gur bike û geş bike. Dikare gur bike û kare biçewisîne û kare her tiştî. Ji bo wê ez dibêjim ne a min tenê ez bawer im her hunermendekî kurd mamosteyê yekemîn ez texmîn dikim dayika wî yenî. Te diya xwe resimandî? He. Carekê? Min gelek carî resimandî lê carekê bi taybet wek tablo û rastî wek portrê min resimandî yanî. Çê tiştek lê zêde kir di sîma Mela Mehadiyan? Yanî min hewl da ez rihê wê lê zêde bikim. Ji bala ku te dî belkî ez portrê yanî ez zanim portrê çêkim. Ez zanim karim şikilê çêkim. Lê backgrounda wê xelfiya lewhê min hinkî xwest ku ez bi rastî jî tiştnî wê an jî rihê wê nefsiya wê derbas bikim. Îja ez nizanim hetanî çi radeyê ew Serkeftî ya ne serkeftî lê ez jê hez dikim wekû. Di çîkê de Reşîd di pirsek din de jî em bibêjin pirsa sûdwergirtin te behsa şêwe û taybetmendî û reng û te behsa wan mufredata jî kir. Piştî em bêjin vê koçberiyê û danûstendina bi vê cîhana nû yan jî cografya nû, tabloya nû, şêwekarên nû, mentalîteyên nû, zimanên nû, civatên nû, min bi giştî kultûr a nû di wir de bandor çawa dibe? Yanî çawa em bibêjin yanî ez çawa bibêjim mirov dikare wilo velerize ya mirov dikare wilo bi hêminî bixwîne sûdê werbigire. Yanî bi giştî wisa çi dibe? Yanî sal jî derbas dibin. Yanî ne behsa salekê dikim. 15 sal e, 20 sal e, ê 25 sal e. Û li van welata û divê em bêjin van asoyên vekirî yên derbirînê û tabloyê û bê qeyd û şert. Yanî sûd wergirtin min dixwest fêm bikim. Şêwekarê Kurd ha. Sûd wergirtin û şêwekarê Kurd û yanî ê min nisbet ji min re bi rastî Xalek pir girîng heye û ez dixwazim bêjim yanî ji xwe ez spasiya te dikim te ez dawet kirim wek şêwekar û te ez bi nav kirim wek şêwekar û û ê me ez xwe dibînim ez yekî meselen heta ana ez hîn tecrûbe dikim ji min re muhim jî ew tecrûbe bêtir ku ez şêwekar bim ya ne şêwekar bim lê tesîra em bêjin tabloan û tesîra jiyanan û tesîra Ewropa û tesîra yanî ez bi xwe mehe salekê bêtir di muzeyê me şixulîm di methefekê de ew bi rastî her rojê tişkî neh îdafe dikir ji min re her mêvanekî dihat û ez pêr dimeşiyam heya li tabloa digeriya îdafak neh bû ji min re yanî ez ji xwe ji destpêkê de nerîna min ew bû ku gerek me re biceribîne û Ne şert e meselen mere bibe hunermend ya nebe lê ber halî mere tecrûba ke Di prosesa prosesa tecrûbê de ye. Ez giyam wê baweriyê ku hunermendê yê herî bi nav û deng hinek ji wan hetanî ku çûn ser dilovaniya xwe û em bêjin resîdekî mezin pir mezin ji tabloa ku metahfê dinyê zengîn kirine ewan xwe nedît hunermend. Xwe didîtin ku tecrûbe dikin. A din ku yanî her tim ku ez ê biresimînim ji bo ez bibim wek. Ehmed Huseynî, Ehmed Huseynî berê heye, ne gerekî yanî yekî di çê bibe. Lê ku ez tecrûbe dikim ku ez em bêjin tecrûba Ehmed, nuqta Ehmed giyaştiyê ez ji wir dest pê bikim belkî tiştek mir dakeve û hek danekes jî ez tecrûbe dikim yanî. Ew meselen wexta carna miro ser Picasso dixwîne meselen dibêjin ana filan qonax bû di jiyana wî de ev filan qonax bû ev filan qonax bûne. Yanî ew ji wê tecrûbê tê yan evaya îca bi tabloyê bi girêdayî û şêwazên Em bêjin Ana tabloyê. yekemîn ew bi xwe ne ne Picasso ku ku ew qonax bi nav kirine. Piştî wê. Piştî wê wan rexnegerê ku li ser Picasso dinivîsandin. Wî mesela di hundirê va çar sala de wilo. Di hundirê va çar sala de tesîra li cîkî bû em bêjin pir rengê em bêjin rengê pemba dirisiman. Fe navê kirin nizan merhele werdiyê yan merhela pemba ya nizan ewan ji xwe re wilo senifandin. Lê tesîra em bêjin piranî tesîra cî û a siyaset tevayî tiştê li dinyê çêdibe. Wek insan ka bi çi mijûl e. Bi çi mijûl e. Tesîra xwe li ser wî belkî ne bi rengekî mubaşer bijî. Lê tesîra xwe heye û di wexta ku ji wê merhelê dadikeve em bêjin staylî wî hinek guhertin tê çêdibe hek li ser mecalê tîqeniyê bi teknîk tenê bijî ew guhertina hanê Pê re nav tê guhertin ku dibe merhelak din ji jiyana wî. Ew îşê mesela tecrûbê tune ye ak te behs kir. Tecrûbe ye, giş tecrûbe ye. Yanî heta mirinê jî tecrûbe ye. Îca nizan belkî hinek hene xwe hunermend bibînin, hinek hene. Ew tecrûbe yanî dikare têkev çarçeweya yek rastî jî li xwe digere yan yan xwedîtî îca li gera dawî digere a ku gelek li hemberî wê rawest û em Mana dibêjin. tecrûbe jî ji merhelakê heya merhelakê ferq dike. Yek heye mesela destpêkê de tecrûbe wek labor yanî tenê ku bigihê teknîkekê ya jî kare tablokê ya nikare be û yek heye jêr ew tecrûbe berdewam dike, berdewamiya wî ye. Lê yanî nizanim ê ez nav dikim wek ino însan dimîne diceribîne di hundirê tecrûba xwe de ne tenê li xwe digere. Li fikrê xwe jî digere. Dikare gelek tiştê nih di xwe de bibîne. Dikare gelekî. Gelekî yanî di heyê di di wextina de bigê tişna tiştê ê ku çêkirî gişî nesif bikî yanî bimrî jêr nema mane jêr hebe. Ji bela ku car heyê jî meselen em bêjin di tecrûbê de bi sidfê di tişkî nih iktîşaf dike. Û ew kes nizanê yanî dikare insan pêr çê bibe bigihêje an negihêje yanî. Û heger ew nihbûna hanê ku kesî din Berî te negihaştiye fe tu tişkî tu xwediyê tiştekî nihî yanî. Diwe û em bibêjin mesela gelek cara li ba me jî ji xwe me destpêkê ji me behs kir mesela ew tabloyên ku sa hinek tiştê di wilo wek hevdû derdikevin. Wek hevdû derdikevin ên gelek nava ên heman cografyayê. Me behsa Kurda kir lê li derveyî wê Mesela em bibêjin yên Erebên Sûriyê, miletên din yên Sûriyê. Belê. Ew jî tiştekî wisa heye li gorî navçe û ciya, li gorî asta civakî yek dolemendî yek feqîr e. Hi? Belê. Yek mesela layê serbazekî, yek layê feqîrekî. Ew jî Ana xwe dide destnîşankirin. Mesela em bêjin heger tu behsa du kesên navdar bikî yê Sûrî. Belê. Ana em bêjin ne tenê Sûrî, lê em ê vegerin Sûrî dîsa ji bo na em ji bîra nekin. Li Ewropa jî wilo heye. Yanî wexta ku grûpek bi hev re dişixule, tesîra wan li hev dibe. Tesîra wan di mecalê em bêjin di tekwînê de, di teqiniyê de, di reng de, bi taybet ku ku em bêjin di yek atolyeyê de bişixulin. Tesîra wan pir li ser hev dibe, pir nêzîkî hev jî dibin. Lê dîsa jî cudahîk heye. Li welatê şerqê belkî piçkî ekstrem e. Yanî em bêjin permanent bêtir tesîr bi hev dibin heya dereca Ê biçûk belkî heya radeyekê ê mezin kopî dike. Hinek hene bi zanebûn dikin mebesta ku fêr bibe û ew zane ku çima kopî dike û yek heyî jî bê hemdî xwe dikeve rihê wî dû nema kar jî xelas bê rizgar bibe. Ya ez çi zanim pir xweş bû û zû jî derbas bû. Bi rastî jî min bi xwe min bi xwe ji bîra kiribû. Lê di deqê me kêmî di deqa man. Piştî van du sal û Di sê mehên şoreşa Sûriyê û Rojava jî pê re. Wilo em bibêjin pêş xwendinek ji tabloya Sûrî giştî û a Kurdî jî di hundirê wê cografyayê de. Wilo dîmenek heye piştî vê êşê û van derd û kul û hesret û birîn û wêranê. Yanî gelo şêwekarî jî bi van bi vê rewşê re Hinekî nerûxiya yan wê ji wek dibê wek sîmir wê ji vê xweliyê tiştekî din derkeve. Ana ji xwe em nikarin ji hevdû cuda bikin. Yanî wek ku em nikarin meselen helbestê û edebiyatê ji pê şoreşê ji vê herekê cuda bikin. A di dua mesela meselen Goya û Sewra Ispanî û rojane çawa em bên erê bên na tesîra xwe heye. Lê belkî heta ana hîna berçav nebûyî, nehatî xuya kirin. Tiştekî ku wijdanê dinyayê wilo bihejîne tablo. Dikare yanî hêviyek. Hêvîk 100% Gêrnîkak Sûrî meselen. Yanî 100% ew şêwekar hene ê ku di hundir de û ê li derve jî ê ku di bin wê bandorê de heta ana dirisimînin, wê birisimînin lê bi çi awayî heta ana hîna wek dibê tişt zelal nebûne û ew tecaribana hîna nehatine. Berçav ku mere bibîne mere kare bêjî 100% yanî em giş pê dêşin û em giş yanî ez bixwe ez di vê demê gişî de ez wek dibê rojane. Belê belê ji xwe yanî bi her hal zû xelas bû gelekî spas ji bo amadebûna te. Spas Ehmed. Spas ji bo te jî ji bo gelekî bi xêr û em ê xatirekî ji we bixwazin bînerên hêja her gelek caran em ê bixwazin Me behsa tabloyê dikir, em ê wisa tabloyek ji jiyana xwe, ji derd û kulên xwe, çi bi serê me hat, em çi dixwazin, wê çawa bibe ji serê vê hunerê, ji rengan, ji peyvan, ji bizavan û ji zimanê hem ê rih û hem ê laş. Spas ji bo yî temaşekirina we. Hetanî bernameyek din ji bernameyên Şeva Hicranê bi navê xwe, bi navê şêwekarê Kurd Reşîd Heso spasiyeke pir germ ji bo we. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, Bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.